دەست بکەم چۆن نیسانێ لە ڕێبەرەکۆت هەموو گەلی کورد پیرۆست دکەین. ئیرۆژی وەک هەر ساڵ ئەم چۆرە نیسانێ لە دەری پیرۆست دکەین ji بۆ ینی وەک فەستیڤالە چۆرە نیسانێ مهریجانە چاند و هونەر ئەم vê derê حاضرین. Ez jî endamê atölye şehîd Delîlan em jî me beşdarbîna xwe ji re çêkiriye em hestê xwe nîşo bidîn li hemberî rêber Apam. Niha jî berhemên me amîl vê derê taybet yanî vê sürecê ne yanî yê rojava be yê bêjin rêbertî ve hemû yanî em temsîl û vê dönemê dikîn. Taybet jî yanî îsal salek taybet e ji bo me hemû ji ber ku em yanî dixwazî sala bê yanî bi rêberê xwe re çar nîsanî pîroz bikîn. Vê derê de jî me dixwastiye yanî dayika rêbertî dayika vê şehet çê bikim. Ji xwe yanî tê fehm kirin yanî dayika me hemûyan e mixwastiye yanî li hemberî rêbertî ji ber ku kedawî gel ji bo me hemûyan yanî ji xwe serê xwe rêbertî hotino cîhanê rêbertîyaniya dinê yanî ew bi xwe jî ji bo me taybet e ji ber wê girîngî û pir e. Yani miş böyle çendê xwestiye çê her wiha yanî vê derê serno vê walgeha me xmirîş çêkirino em bêjin berhemên xwe derxistin û pêş ew ji bo me cido yanî mijorek e. Ji ber wê mesela ew têkiliya rêbertî yo li hemberî me em dixwazî yanî mislî li hemberî wê bidîn yanî ew jî ji bo me gelek girîng e. Ji ber wê mesela em bêjin bêje zarokên me xemir zarokên min in em yanî wê guhtenê bêjî ji xwe re tikî guhor wes derdkevî vêreyê her wiha yanî her olîva em bêjin berhemên cido cido ne tenê resim em bêjin hunerî em bêjin wêjeyî de olî em bêjin maket bin yanî her cure em bêjin huner em vê derê pêşkêş dikîn em bêjî rojbûna rêbertî em pîroz dikîn yanî em hêvîdarî salek din yanî bi rêberê xwe re rojbûna rêbertî pîroz bikin em bêjin بله هر کس گوری و هم بیشتر تابع بگیره. رژک تایبت ربرتی خان نهلیتن.